Berhevkarî an lêkolînên gelerî karên bi zehmetin ku bi salan berxwe dide. Li ser folklora Kurdî gelek xebat hatine kirin di qîmeta gencîneyê de ne lê li ser folklora herêma Qerejdağê a Swêrêgê berhemek ku xebata 10 salan e hate çapkirin. Pirtûka ku bi navê folklora Qerejdağê hate çapkirin, xebat û lêkolînên 10 salan ên parêzerê Kurd Mehmet Güzeler e. Ew 25 salin heman navçeyê parêzer e û çûn hatina gundiyan nivîsingeha wî gelek zêde ye. Çapkaniya herî mezin jî kal û pîrên dora wî xelqên gundan bûne. Güzeler xemxurek zimanê Kurdiyê û berhevkirina gelek biwêj û gotinên herêmî ên Qerejdağê ji xwe re kiriye armanc. Ev berhema bêhempa ji sedan peyv wêj û pirsên pêşiyan pêk tê. Ji bo danasîna pirtûkê bernameyek li dar ket bi beşdariya nivîskar. Birêz Güzeler ji bo temaşevanên dengê Amerîkayê behsa pirtûka xwe a ku dibêje Kurdî de hatiye zêdekirin dike. Çima Swêreg û Qerejdağ yani li ser folklora Kurda gelek xebat tên çêkirin. Ev xebatana zêdetir gelerî ye. Min got ê me bira herêmî be. Yani tiştê ku li herêma me li Qerejdağê, li Swêrekê di nav eşîrên Swêregê de tên gotin em wana derxînin. Yani her kes li welatê xwe bi vî şeklê xebatek bike, ev çanda rokê wê berhev be folklora Kurda her alî de bigiye berhev wê tiştekî hîn baştir çêbe. Bona wî jî me got bira tiştê herêmî bibe. Birêz Güzeler îfade dike ku xelkê herêmê ji ber ku çandiniyê û ajalvaniyê dikin, di folklora wan de jî peyvên li ser van her du waran hatine zêdekirin û behsa wan dike. Têve me ji 6 beşa pêk tê. Beşek tenê li ser eşîr û gundên Swêrek û Qerejdağê hatiye gotin, ew sedî sed gelerî ye, yani sedî sed herêmî ye. Êdî jî gelek gotinê me jî herêmî belkî li herêmê din jî werin gotin, ez hinek ji wan bibêjim. Em bibêjin mesela li ser zivistanê em dibên ar axa ye. Ar çima axa ye? Li ku derê zivistanê arek hebe millet li dora wî dicive, mîna cemaatê ku li dora axa bicive. Em bibêjin işte li ser çandiniyê em dibên bal bêndera kê were, ew ê bêndera xwe bake. Ew dibêje ku parêzerî ji bo tiştên folklorîk derfeteka mezin derdixe holê ji ber ku dema ku dest parêzeriyê kiriye muşteriyên wî jî zêdetir gundî bûne. Zimanên wan jî xwar û Kurdî bûye. Wî dest nîşan kir ku dema ku li gundan ji bo berhevkirina peyvan geriyaye gundî jî gelek zêde eleqe nîşanî wî dane. Ew kêfxweş e vê xebatê kiriye ji ber ku gelek peyv û gotinên vê herêmê ji windabûnê xilas kiriye. Xedican Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.